Jitaretiye berberonayê ve felemez ulu. Birs û geşedanên li ser pirsgirêka Kurdî ya Tirkiye û Rojhilata Navîn îro careke din di qonaxeke dîrokî û krîtîk re derbas dibe. Bangewaziya Rêber Abdullah Öcalan a di 27 Sibata 2025 de ku ji bo çareseriya doza Kurdî banga aştû civaka demokratîk kir, di nav vê rewşa alûz de weke rûpeleke nû û xeteke stratejîk derkete pêş. Tevgera Azadiya Kurdistanê û Rêber Abdullah Öcalan di vê çarçoveyê de gavên herî biwate, wêrek û stratejîk avêtin da ku rê li ber çareseriyê ve bike. Li herîmeke weke Rojhilata Navîn ku bi şerê parvekirinê dihêje, gavên ku ji aliyê Tevgera Azadiyê ve hatine avêtin, ne tenê ji aliyê muxalefetê, her wiha ji aliyê derdorên herî nêzî desthilatdariya Erdogan û AKP ve jî weke şansekî mezin û pêngaveke erênî tên qebûlkirin. Gelek analîstên nêzî desthilatê bi xwe jî li pişt perdeyan li xwe kurtên ku ger ev gavên aştiyane nebin, rewşa hundir a Tirkiyeyê di nav vê bahoza herîmî de dikaribû ber bi keraseteke pir cuda û kur ve biçe. Tevî vê rastiyê jî sedema ku dewlet di avêtina gavên şêmber de ew qas bi tirs, giran û dudil tevdigere, rasterast bi fobiya weşandina statûya Kurdan û krîza zihniyetê ve girêdayî ye. Dewlet ji ber tirsên xwe yên kronîk û fikarên wendakirina desthilatdariya neteweperest nikare ji refleksên ewlekariyê yên klasîk derkeve û her pêngaveke demokratîk weke geşedaneke ku ewlekariya neteweyî dixe xetereyê dibîne. Ji bo ku pêvajoyek bi ser bikeve, şerta herî pêşîn ew e ku her du alî naveke rast û hevpar li pêvajoyê bikin. Heta niha hikûmeta AKP û aqilê dewletê hewl dide vê pêvajoyê ne weke pêvajoya aştî û demokrasiyê, lê tenê weke pêvajoya avakirina ewlekariyê yan jî tasfiyekirinê pênase dike. Gava ku rayedarên dewletê hîn ji zimanê terorê bikartînin û pênaseya ewlekariyê li ser her tiştî digirin, ev yek niyadpakî û ciddiyeta wan dixebin gumanê. Dewleta Tirk û qelemşorên wê yên ku xwe ji zihniyeta yek dewlet, yek aqil, yek ziman û yek ol rizgar nekirine, bi ti awayî nikarin qala demokrasiyê bikin. Demokrasiya rasteqîn, pirrengî, parvekirina mafan û naskirina nasnameya yên din ferz dike, zihniyeta yekperest a heyî her wekî astengiyeke herî mezin alpêşiya rûniştina li ser maseya çareseriyê ye. Sermûze karavanê sereke û rasteqîn ê vê pêvajoyê Rêber Abdullah Öcalan e. Nêzîkatiya hikûmetê ya li hemberî wî nîşaneya herî zelal a nêzîkatiya wan a li hemberî tevahiya pêvajoyê ye. Nirxandinên hinek rayedarên AKP ku hewl didin Rêber Abdullah Öcalan li derveyî vê pêvajoyê bihêlin an jî bandora wî kêm nîşan bidin, hewldaneke pûç û durî polîtikaya rasteqîn e. Bê îradeya wî û bê statûya wî ya azad, ti mekanîzmayên çareseriyê li ser erdê nemimkûn e ku bikêjin armanca xwe. Bi taybetî di mijara mafê hêviyê de, ku mafê hiqûqî her girtiyekî cezayê muebeta giran e ku piştî demeke diyarkirî rewşa wî ji nû ve were nirxandin û derfeta azadiyê jê re çêbibe, helwesta hişk a dewleta Tirk ji tirs û tolhildana polîtîk de. Dewlet dizane ku qebûlkirina mafê hêvî tê wateya naskirina qanûnî û fîzîkî ya Azadiya Abdullah Öcalan. Ev yek jî ji bo pergala yekperest tê wateya hilweşîna statûkoya 100 salî. Li Tirkiyeyê doza Kurdî êdî ne tenê pirseke siyasî an hiqûqî ye. Ev veguheriya şerekî manewî û felsefî ku mirov dikare bişibîne mîtolojiya kevnar a şerê navbera Ehrîman û Ahûra Mazda. Li gorî mîtolojiyê Ehrîman tarîtî û xerabî, Ahûra Mazda jî ronahî û qenciyê temsîl dike. Zihniyeta înkarê, şer û nijadperestiyê nûnertiya tarîtiyê dike. Lê li beramberî wê, daxwaza aştiyeke rûmetdar û jiyana hevpar a gelan pêngava ronahiyê ye. Ger pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi ser bikeve, ev ronahî wê tenê li Tirkiye bandor neke. Serkeftina vê pêvajoyê wê rê li ber demokratîkbûna rasteqîn a Tirkiyeyê ve bike. Her wiha wê rê li ber hevbendiyeke stratejîk anû di navbera Kurd û Tirkan de li Rojhilata Navîn ve bike. Ev serkeftin dikare pêşî li projeyên parvekirinê yên emperyalîst bigire û modela netewe demokratîk weke alternatîfa yekane ya aştiya herîmî bi pêş bixe. Di navbera 7 û 8 Tîrmehê de civîna welatên NATOyê li Tirkiyeyê pêk de. Bêguman wê bandora vê civînê li ser pêşveçûna pêvajoyê jî hebe. Beriya vê civînê aşkere ye ku dewleta Tirk bi zanebûn naxwaze ti gavên şênber û hiqûqî di mijara Kurdî de bavêje.
Sedema vê helwestê ew e ku Enqere dixwaze divê qonağê de her carê weke kartê firotinê yan jî weke amûreke şantajê mijara Kurdî û ewlekariyê li hemberî welatên Rojava bikarbîne. Ev civîna NATOyê ji bo Tirkiye di çarçoveya doza Kurdî de xwedî wateyeke girîng e. Dewleta Tirk hewl dide polîtikayên xwe yên zextê û operasyonên derveyî sînor bi hinceta şerê li dijî Kurdan dibin sîwana NATOyê de rewa bike. Her wiha dixwaze peyama ez li herêmê hêzeke stratejîk im, eger hûn piştgiriya min a li dijî Kurdan nekin, ez ê polîtikayên din ên global de astengiyan derbixim, bide welatên endam. Bi hinceta parastina daxwazên ewlekariyê NATOyê, dewlet dixwaze berpirsyariyên xwe yên ji bo çareseriya hundirîn bi paş bixe û demê qezenc bike. Bi cewherî em dikarin bibêjin ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku bi banga Rêber Abdullah Öcalan dest pê kir, şansekî dawî û herî mezin ê sed salê ye ji bo çareseriya aştiyan e. Hesabên demkî yên dewletê yên mîna civîna NATOyê û zimanê ewlekariyê yê rojan e nikarin rastiya doza Kurdî û hewcedariya lezgîn a aştiyê paşguh bikin. Ji bo ku Tirkiye ji tarîtiya Ehrîman rizgar bibe û ber bi ronayiya ahûra Mazdava bimeşe, divê aqilê dewletê ji tirsên xwe rizgar bibe, statû û rola Rêber Abdullah Öcalan weke sermûzekarevan qebûl bike û navê rast divê pêvajoyî bike.